Selam aleykum. Navê me Ebdulkerîm Hemdan Tawuz im, ji ehlê Qamişlo me. Ez firneçî me, xwarniçî me. Firna me teqrîben kevn e, dor 50 salê emrî wî na. Ez dewsa bavê xwe hatime. Teb'an bi nisbê le firna hecerî ji nav Qamişlo îxtîsasî ne nanê qalind tenê ye, lehmuacîn in, tawe in, fetayir in, em wilo. Înşallah em çê dikin. Navê firna min Teqwayî. Înşallah em naskirin jî vî mentiqê. Teqrîben ciyê camiya mezin firna me piştî firna nîhad firna me kevtir e. Yanî wek piştî firna nîhad. Firna nîhad ji min kevtir e. Bi izna Xwedê dewsa bavê xwe ez hatim, bavê min navê wî Hemdan e, Ebû Ebid e. Û ana ez dewsa min hatî û tê de şixulim. Înşallah zarokê min jî min re yê, çar pênc zarokê min jî heye. Înşallah ew jî wê dewsa min û em ê dewama bikin û istimrara bikin. Û bi izna Xwedê firna min wê bê istimrar ala tûl înşallah. Bi izna Xwedê. Firna Nîhad na girtiyê Firna Nîhad zû da lano hat firotin wirse bû û her yek hiseta xwe stand û çûn û girt. Yanî firna heta firna jî girtin. Berî deh sal e wilo girtin. Deh 15 sal yanî berî ehdasê hat girtin. Dewsa sînaa bû berê. Firna me dewsa sînaa bû berê. Piştî sînaa çû em hatin dewsa sînaa. Pênc heb in. Zarokê min tê de çixule. Pênc heb in.